Her derbarê mijara operasyona li dijî Efrînê de helbet ji bilî sedemên siyasiyê ku Tirkiye bang lê dike, hin caran Tirkiye bi navê dîn û ola Îslamê de jî hinceta dide operasyonê xwe, operasyona xwe li dijî Efrînê. Em ê niha li gel mêvanê xwe behsa aliyê dînî yan jî olî bikin. Ew jî digel Şêx Murşid Maşûq Xeznewî, zanayê olî ji Hagen ya Elmanyayê digel min e. Şêx ev demê te baş be. Ez dixwazim pirsyara wê yekê bikim. Ji aliyê ola Îslamî ve êrîşên li ser Efrînê gelo rewa ne? Îslam çawa li van êrîşan dinêre? Belê dembaş rastî ew karekî ne rast e di dînê îslamê de ku hin kesê xwe oldar bibînin, behwermendê vê ola hay pîroz bibînin, êrîşî vê hin milet be dî bikin bi nasîbera Vê ola hay pîroz de, heta di Qur'ana pîroz de jî eger mirov bixwazê wextê ku bêjê wele nakokîk heye, wele pirsgirêkek jî di nabeyna di kesên mu'min de, di kesên musulman de, di cemaetên musulman de jî heye. Qur'ana pîroz didê diyarkirin çawa gerek sulh bê kirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve în taîfetanî minel mu'minîne iqtetelû feaslihû beynehuma fe în begat îhdahuma alel uxra Feqatilû letî tebgî heta tefîe îlâ emrillah. Bêguman ev karê ku îro Tirkî tê derbas dikê di heqê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de, destpêkê de di Efrînê de û planê wê jî heye ku zêdeyî Efrîn jî derbas bibê, ne karekî ku li gorî dînê Îslamê qebûl e. Belê. Baş e. Navendên olî yên din heta niha bêdeng in, wek yên Vatîkan û Qûm, Ezher. Win ji vê bêdengiya wan win razî ne? Bêguman razîbûna me ser vê meselê nîne û em wê rexnê û wê gaznê jî her tim em dikin û em dengê xwe bilind dikin û di gel danûstandinê ku em dikin li hin zanyarên olî li gelek welatên alema îslamî ku têkiliyê me bi wan re hene em wî dengê wê rexnê em digihênne wan e. Lê em di fêm dikin jî ku îro yanî ne hema di şev û rojekê de ev bêdengiya hana jî çêbûwe. Mixabin di dîrokê de jî her tim miletê Kurd dibê zehiye ji vê bêdengiya hin zanyarên olî yan jî hin sazî û muesesatê ku bi navê Îslamê jî kar dikin. Berî niha bi dehên sala me meyze kir çawa di rejîma Be'es di Iraqê de wextê ku xwest ku şerê Kurda bike, hin kesên musulman, hin saziyên îslamî dane xapandin demê ku navê sûretekê pîroz li şerê xwe di dijmin di himberî Kurda de kir. Îro jî di eynê weqt de Tirkî, rejîma Tirkî, Erdogan vê meselê bi kar tênê. Mixabin di mêjiyê gelek kesa de jî zanyarê mey ayînî de, di mêjiyê gelek muesesatên olî de hatiye çandin ku Erdogan mirovekî bi navê Xwedê yan jî bi navê Îslamê kar û hereketê dike. Bo vê yekê gelek ji wana di nerînekê de ne, di bin wê şaşiyê de ne ku Erdogan îro ka şerekî olî dike di himberê kesin ne dijî Xwedê ne, dijî Îslamê ne, dijî pêxember in. Ji ber vê yekê jî îro rewla me zanyarê ayînî ê Kurd rewlekî gelekî şikestiye ku em heta niha me nikariye em wî dengê Îslama rast em ji wan dost û wan hevala re yan jî ji wan muesesat û wan hêzên ayînî li tevî alema cîhanê mixabin heta niha ti dengekî wilo bilind û zelal jê re nîne. Ew jî pirsyara min bû got divê Kurd çi bike çawa dengê xwe bigihîne Şêx. Yanî çima heta niha we nikariye deng bigihînin û çawa hûn ê bikaribin dengê xwe bigihînin heta bandorê bikin ji aliyê olî ve? Mixabin em hê dibin, em hê dibin sîberekê de ne, hên dibin nerînekê de ne, ew nerîna ku gelek cara dagirkerên Kurdistanê, dijminên miletê Kurd di mêjiyê gelek kesa de hatiye çandin, Di gelek hicre û medresê mey olî de ew nerîn dane diyarkirin ku ji ber perda Îslamê neyê şikandin, yekîtiya miletê musulman neyê şikandin, şemsiya civaka Îslamî neyê qetandin. Ji ber vê yekê di. dibînin wextê ku Kurd daxwaza mafê xwe dikin, daxwaza heqê xwe dikin, meyze dikin li gorî nerîna wayî şaş in û Kurd wî çaxî dibine alîkar ku di perda Îslamê bê qetandin. Me meyze kir mixabin ku gelek hêzên hebûn li mafê Kurda meyze dikirin ku xencereke di laşê alema Îslamî de. Ewna nabînê ku îro nêzîke zêdeyî 23 dewletên Erebî hene heta niha perda Îslamê nehatiye qetandin. Zêdeyî 60 dewletên Îslamî hene heta niha perda Îslamê nehatiye qetandin. Lê feqet miletê Kurd, ew mirovê Kurd wextê ku daza, doza, heqê xwe bike, daxwaza mafê xwe bike, pê dihsê ku perda Îslamê tê qetandin, ew her tim dixwazê ku miletê Kurd di bin wê bindestiyê de bê, di bin wê xulamtiyê de bê. Ji ber vê yekê mixabin em meyze dikin exlebê zanyarê me ayînî, exlebê şêx û melayê me piraniya we ji bo xatirê ku ez umûmiyetê jî nexime nav meselê de hin zanyarê me, hin melayê me, şêxê me dengê wan me bihîst lê exlebê wana di bin sîbera dîn de welaa xwe heta niha ji wan kesên dakirker re çi li Tirkiyeyê bi Hizba Edaletê AK Partî dibînin ku di xelfiyekî Îslamê de ye û meyze nake ku ew qaşaşiyên ku di dînê Îslamê de îro di Hûn sîstema Tirkî ya ku Hizba Edaletê AK Partî te dimeşênê di Tirkiyeyê de exlebê nerînê wê na dijî Îslamê ne lê heta niha mixabin ew şêxê me ew melayê me di wê xewnê de ye ku Erdogan xelîfê musulman e. Çi tê xwestin çim ji kesayetên olî şêx û mela yên Kurd çi li Efrînê û çi li deverên Kurdî bikin di vê dema niha de û çawa behsa vê êrîşa Efrînê bikin? Çi ji wa tê xwestin? Rastî rastî îro ez zan dikim belkî gelek şêx û melayê me û zanyarê me yê ayînî belkî civata xwe nabînin. Nizanim belkî gelek ji wana di qesrê xwe de ne, di burcê xwe yê acî de ne, êş û kula milet dibê ku nebînin. Her tim meşgûl in ku çend sofî li dora wan bibin, zan dikin ku wed'ê misilmana di Kurdistanê de gelkî xweş e. Lê di nerîna min de netîce wê bêdengiya wan e. Netîca ku ji alîkî dî ve piştgirtiya wan a ji vê şerê hay qirêj di heqê miletê Kurd de, îro cerîmekî gelekî mezin der heqê dînê Îslamê de dikin ku dibine sebeb gelek ji kesên miletê me Kurd terka vê dînê hay pîroz dibikin ji ber ku cihê xwe li vê ola hana nabînin. Ji ber vê yekê dikevê ser erkê cemî'ê şêx û mela û zanyarê me ayînî ku rabin Wê cudayiyê vek bixine nabeyna ola Îslama pîroz, ewa ku cihê her miletî tê de heye û nabeyna vê tetbîqa Îslamê ku di Tirkî de yan jî li Iraqê bê, li Sûriyeyê bê, li Êranê bê ku kes ji bo xwe bi kar tênin. Mixabin heta niha zanyarê me ayînî bi vî wacibî nerabûne. Ya di duwa ya ku gelkî giring e jî ne îro tenê ye em vê gotinê dibêjin eva bi sedê sala ye miletê me yê Kurd nikarîbû îstîfadê ji dînê Îslamê bike. Sebebê wê jî ew bû ku zanyarê me yê ayînî heta niha nikarîbûn dîna dînê Îslama pîroz di fîltera kurdayetiyê re derbas bikin. Ji ber vê yekê wacibê herî giring û yekem di sukra şêx û mela û zanyarê me yê ayînî de ye ku karibin dînê Îslamê ya pîroz di fîltera kurdayetiyê re derbas bikin ji bo xatirê ku miletê me karibe jê îstîfadê bibîne. Gelek spas Şêx Murşid Meşûq Xeznewî zanayê olî ji Hagna Almanyayê tu mêvanê me bûyî gelek spas ji bo te.